Dembaş zarokên xweşik, dembaş zarokên delal careke din bi xelekeke nû ji bernameya Gulberoj. Belê zarokên xweşik vê heftiyê jî me berê xwe daye gundê Girbawî. Em ê derbasî nav zarokan bin û mijara xeleka xwe yê vê heftiyê bi wan re parve bikin. Mijara xeleka me yê vê heftiyê jî li ser xwarinên herî baş û bi sûd ji bo zarokan çi ne ku zarok xwarinên herî baş û bi sûd bixwin. Ka werin em bi hev re derbasî cem zarokan bibin. Merhaba. Ehlên. Navê te çi ye? Ferat. Ferat, Ferat çi lawikekî xweşik û bi aqil xuya dike. Ferat emrê te çi qas e? 14. 14 salî. Ferat refê çenda ye? 8. 8. Jê hatiye ne jê hatiye? E baş. Tamam. Ferat we werzê duyemîn yê dibistanê dest pê kir? E. Tamam te karnama xwe anî? Na walla sibe ne. Tê sibe karnama xwe bînê ne? Tamam. Tê dibêjê te çiqas kom kiriye? Yani şoxlê 80 not wilo. 80 not. Ferhat ez îro hatime û ez zaroka pirsekê dikim. Tu zanî xwarinên sûd ji bo bi zaroka çi ne û xwarinê bê sûd çi ne? Xwarinê bi sûd wek şînkayî, fêkî wan e û ê ne bi sûd wek indomî û tiştê dikana ev tiştê wilo. Û xwarina derve ne? A xwaringeha ku ji derve çêdibe ne? Tamam çima ew ne baş in ê metama ji bo zarokan? Ê metama ku miro tînin giş toz in û qirêj in û tiştê wan di nav lê de wilo ye. Tamam çi bi zarokan re çêdibe? Nexweşiyê zirar ji wan çêdibin û. Tamam zarok nexweş dikefine. Yê bi sûd em bêjin? Wek şînkayî, fêkî, ev tiştê malê wek şîr, mast, ev tiştê hanê bi sûd in. Her bijî. Bi taybet li gundan ji ber ku pez tê bi xwedîkirin, em bêjin şîr, mast, hêk, evana gelkî bi sûd in ji bo zarokan e. Ferhat ez pirsekê dibikim. Niha zarok berî herin dibistanê gelek xwarina xwe bi taştê bixwin û herin yan nexwin? Gerek bixwin ji ber ku dirin dibistanê ku nexwin mêjiyê wa dire ser xwarinê birçî dibin û û derz û hayê wa ji derzê tune ji bo lo gerek bixwin. Tamam her bijî ji te re ji ber ku dema zarok birçî bê ders em bêjin bala xwe nadiyê de ne. Ferhat tu mezin bê dixwazî bibê çi? Ez dixwazim bibim bijîşk. Bijîşk, bijîşk çima bijîşk? Bijîşk ber ku alîkariya gelek mirova dikin û dermana dide wa û sûd e. Tamam bijîşkê çi? Hez heta mezin bin. Tamam. Saet xweş Ferhat. Hele. Merhaba. Merhaba. Navê te çi ye? Saya. Saya, saya çi xweşik e, emrê saya çi qas e? Heft. Heft, ka heya hefta ji mir bijimêr. Yek, du, sê, çar, pênc, şeş. Wî. Ka carek. Yek, du, sê, çar, pênc, şeş, heft. Her bijî, saya cilê te çi xweşik in, kî bi cilê xweşik ji te re anîne? Ji Kurdistanê anî. He, ji ku derê başûr? Qey tu çûbû wê derê? Çûbû çi? Pîrkan mal wir. He, tu çûbû cem wa, ew der xweş bûn. Ka ji mer bêj tu çû ku derê? Canan virin hedîqê me din nav behrê virin carna dera. Qey behra wan jî heye. Tamam tu çû hedîqê jî. Te çi kir? Ka ji mer bêj. Em em diketin elaban. He, tu ji xwe re dilîst, ne? Vir xweş e ew der. Ew der. Ew der xweştir in. Çima ew der xweştir in? Ber got tiştê xweş li wan. He ji ber ku lîstikê xweşik li wir hebûn ne? Tamam. Saya safê çenda ye? Yek. Ê yekî tu jê hatiye saya? Çiqasî? Gelek. Gelek yanî çiqas? 20, sed, çiqas? Sed. Her bijî. Niha sibê karnameyê we bidin we ne bawername. Tu dibêjî cela te çiqas e? Jêhatî bû mane ne? Ê mizbêtê sedî komkê. Dixwaze sedî komkê. Tu mezin bê dixwaze bê çi saya? Doktor. Çima dixwaze bê bijîşk? Ji ber ku periyê me çê Ji ber ku ê perê te çê bibin. Tenê ji bo vê dixwaze bê bijîşk. Saya ez ê pirsekê ji te bikim. Tu zanî xwarinê qenc ji bo zaroka çi ne? Hmm. Şîr, Şîr, mast, hêk. Hêk û çi jî? Goşt. Goşt. Birinc. Birinc. Çi jî? Gilar. Erê. Kêfa te ê te gelkî ji çir tê saya? Pel. Hê? Pel û mehşî. Pel û mehşî. Saya xwarina me ta'ma baş e. Na. Çima? Ji ber got ji dermana dixînê. He, dermana dixînê gelkî ne baş e ne? Tamam û xwarina dikanê wek patat û tiştê wilo? Ne baş. Ne baş in. Di rojê çend cara dirê dikanê? Carna em dirin. Carna ne her bijî. Dekan ha ji zaroka re bêj gelkî nerin dikanê. Bêj bo hûn nexweş nekefin de bêj. Carna nerin dikanê û ji bo hûn nexweş nekevin. Her bijî. Saya hevalê te hene? Çend hevalê te hene? Gelek. Tu ji wan hez dikî? Tamam. Deka ji zaroka re bêj bay. Merhaba. Hela. Navê te çi ye? Mehdî. Mehdî. Mehdî emrê te çi qas e? 11. 11 salî. Mehdî ez hatim û tu hevalê xwe kom bûbûn ne hûn çi dilîstin? Me bi şepê lîst. Hê? Me bi şepê lîst. Şepê? Şepê çi ye? Di gola. Di gola her bijî. Jî hatiye tê de ne jî hatiye? Ji gokê hez dikê? Temam her bijî. Gava tu gokê dilîzê tu dibê çi? Here ez çi? Ez dibê cû. He tamam tu jî hatiye ji ber ku ne? Tamam. Mehdî sefê çend daye? A pênca. A pênca. Mehdî ez pirsekê ji te bikim? Tamam. Mehdî ka ji min çend xwarinên ku gerek zarok bixwin û bi sûd in. Şîr Erê. û mast Erê. û û hêk Hêk. Man dido. û Erê. penîr Erê. û Çi? goşt. Her bijî temam. Gerek zarok her tim em bêjin fêkî bixwin, şîr bixwin ne? Tamam. Berî terê medresê taşê dixwê tu Eh. Her bijî çima? Ji bo em nexweş nekevin. Tamam. Çi fêda şîr heye ku zarok her sibeh vedixwin? Ji bo ji bo nexweş nekevin. Hes ji bo hestiyê wan Ji bo- xurt bibin eh. ne? Her bijî. Ez ê pirsekê dibikim Mehdî. Niha gelek zarok hene rojê bidekî sê çar cara dirin dikanê ne? Xwarina dikana dixwin. Tu dibê baş e ne baş e? Na. Çima? Ji bo ji bo zarok nexweş nekevin. Her bijî zarok ji xwarina dikana û xwarina derve nexweş dikevin ne? Tamam niha gelek cara em dibînin evê ku şêranî difiroşin li ser erebê û devê wan vekirî difiroşin û zarok jî jê dikirin. Tu dibê zarok nexweş dikevin pê yan na? Eh. Pê nexweş dikevin her bijî çima? Ji ber ku şîranî ye. Temam Mehdî ji ber ku em bêjin mêş lê datînin toz lê digirêne. Tamam. Li dibistanê em bêjin zarok gerek herin xwarina dikana bikirin yan xwarina xwe bi xwe re bibin ji malê? Xwarina xwe bi xwe re bibin. Her bijî tu xwarina xwe ji malê bi xwe re dibê? Eh. Her bijî ji te re. Niha em bêjin gava mero dirê dibistanê ne her zarokek em bêjin qelîna wî avê pêre ye. Eh. Çi dibe tu ji a hevalê xwe vexwe ya hevalê te ji a te vexwe çima? Na. Ji bo nexweşiyê. Ji ber ku dewsa devê hevdu nexweşî çêdibe ne? Niha dinya çi ye? Eh. Zivistan. Zivistan. Tamam dinya niha hinekî ro derketiye ne lê êvara çilo ye? Eh. Baran e. Cemidî Cemidî sar e, sar ne? Zarok gerek çilo parastina xwe bikin û tinha bi şewbê ketiye Mehdî? Me hemero çik li xwe çakêt. Çakêt tu çima bi şewbê ketiye te serma girtiye? Hengî min çakêt li xwe nekirî. Erê. Tu bê çakêt diçû dibistanê tu nexweş ket ne? Tamam. Saet xweş Mehdî. Hate xweştir. Merhaba. Merhaba. Navê te çi ye? Evêsta. Evêsta. Evêsta kîv navê xweş li te kiriye? Ca min. Ca te, dayika te ev nav li te kiriye ne? Tamam. Ka ev çi destê te de ye? Ev. Bazin. Kî ji te re çêkiriye? Me. Te ji xwe re çêkir. Zanî bazina çêkê. Tu çilo çê dikê? Racim horîka sixêmê û girê didim. Tu girê didê û dixê destê xwe ne? Ne te çend ji xwe çêkirine? Dido. Te dido ji xwe çêkirine. Ev çi lewn e? Pînk. Pînk çi ye? Zehrî. Zehrî tamam. Û çi çi reng jî te çêkiriye? Sor. Û sor jî te çêkiriye. Tamam. Her bijî ji te re. Ev êsta ev çi ye li dû me de? Ev. Tenûr. Tamam. Mero çi tê çê dikê? Nan, becan. Tamam. Her bijî ji te re. Te ji nanê tenûrê dikê? Gelkî? Pîrka te çê dikê? E. Tamam. Ev êsta ez ê pirsekê ji te bikim. Xwarina herî tu jê hez dikê çi ye? E. E, nan û becan. Nan û becanê hez dikê. Her bijî û çi jî hez dikê. Kêfa te gelkî ji çi re jî tê? Girar û birinc. Girar û birinc. Tiştê ku ji zaroka re ne baş in çi ye? Gerek zarok wan nexwin. Tiştê metamê. Her bijî û çi jî? Tiştê dikana jî ne baş. Her bijî. Tu rojê çend cara dirê dikanê ev êsta? Carnan dirim carnan nar. Her bijî ji te re. Gerek gelkê hûn nerin ne? Dema hûn çûn jî hûn tiştê bi sûd bikirin ne? Tamam. Niha patat zarok zarokê ku dirin dikanê û her tim patata dikirin. Nexweş dikefin nexweş nakefin? Na. Hê? Na. Ma nexweş nakeve patatê sor û ne baş. Berê. Ê ma baş in ne baş in? Ne baş. Ne baş in her bijî ji te re. Ev êsta kî cilê xweşik lol te kirine, pora te xweşik çêkiriye? Ca me. Ca te. Ev êsta hevalê te hene? E. Çend hevalê te hene? Ev qas e. Tu wan çi dilîzin? Em cana em pulata dilîzin, cana em tipê dilîzin. Ê te kêfa te ji kîjan lîskêr tê? Pulata. Pulata tamam gava pulata çilo dilîzin? Li tipê li tipê li seramîka dixin. He ev hûn jêr dê pulata. Tamam. Ev ê ser ez ê pirsekê di ji te bikim. Niha dinya çi ye? Zivistan e, havîn e çi ye? Rok derketî. Rok derketiye biz dinya zivistan e ne? Gerek em cilê germ li xwe kin ne? Tamam. Zarokê ku cilê germ li xwe nekin û dirin dibistanê bê çakê çi ji wa tê? Sar. Sar û nexweş dikefin ne? Bi şewbê dikefin. Ti kengî bi şewbê ketibû a cara dawî? Du roja. Ti du roja bi şewbê ket çima? Ti çilo pê ket? Mengî min tiştê dikana dixwarin ez bi şewbê. Û te çakê cil xwe nedikirine? Tamam ev êsta. Ev êsta dizanê strana bêjê. Ka ji min stranekê pêş. Ê zaroka dizanê bêjê. Ka bêj. Ka te çi hafiz kiriye ji min bêj. Çun gul mala kal. Yala de. Çun gul mala kalo mamu meti ku xalo. Çun gul mala kalo mamu meti ku xalo. Bahar bu kulu giya çimena bexumiya. Bahar bu kulu giya çimena bexumiya. Piştî kal berx û pez me berî taye newrez. Piştî kal berx û pez me berî taye newrez. Her bijî ka jê çep kaxin. Yala saet xoş e vêsta. Yala bay. Kawir wir. Merhaba. Çav bas. Navê te çi ye? Jîn. Jîn, jîn ka diranê te? Diranê te çilo ketin jîn? Xwarin xwar ketin. He tamam. Jînê emrê te çi qas e? Heşt. Heşt salî. Sefê çenda ye? Ê di dua. Ê di dua. Jînê ev çi lîstike te dilîzê? Xet. Hê xeta ye. Tamam çilo çê dikin, bi çi çê dikin? Tebeşîr. Tebaşîra çê dikin. Hûn çend heb dilîzin? Çar. Çar heb dilîzin. Tamam tu hevalê xwe niha hûn vir dilîstin ne? E. Tamam. Jînê jêhatîye ne jêhatîye? Berê. Ez ê pirsekê ji te bikim? Bik. Tamam. Ka pênc tiştên ku fêde ne ji bo zaroka ji min re bêj. Xwarinên ku bi fêde ne. Mast. Mast. Penêr. Penêr. Hêk. Hêk. Man dido. Man du. Şîr. Şîr. Hêk. Çi? Yala yala yala. De hevalê wê alîkariyayê bikin yekê de? Goşt. Goşt her bijî. Tamam ez pirsekê tişte bikim. Niha gelek zarok hene dema diçin dibistanê bê xwarin dirin ne? Sibehê taştê naxwin û dirin. Dijwar dibe çi? Xwarinê bixwin. Çima gerek xwarinê bixwin? Ji ber zikê wan neêşe. Tamam ji bo ku li dibistanê gêj nebin ne? Tamam. Zanî strana bêjê. Tu strana xweş dibêjî. Ka ji min stranekê bêj. Çi qese dibêjim? Yala bêj. Qese dêne em şervanî vam hatin faris ban xemla me jî alê zerin ronayê çav xelatin qese dêne hêviya delal e. Her bijî ji te re kî strana xweş te fêr kiriye? Sebî heta mesalimê. Tamam çi qese dê hez dikê? Çi qasî? Ka destê xwe çêk. Gelek. Ew qasî her bijî. Jînê zê pirsekê dişte bikim. Niha sibe mamostê we yê dibistanê bawernamê we bidin we ne? Te çiqas kom kiriye? Not. Not? Tu dibê te not kom kiriye. Her bijî. Sefê çend dabû? Ê didwa. Ê didwa. Û tu çend hevalê xwe jî hatîne? Şeş. Şeş? Hûn şeş heb jî hatîne. Ka heşt tîpa ji mir bêj. Heşt. A. A. E. A. E. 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 I. O. E. U. Her bijî ka jêr çepka xin. Jînê. Jînê tu mezin bibê tu dixwazê bibê çi? Doktor. Bijîşk. Ji bo çi? Bijîşkê çi? Ji bo elema elema nehil ku nexweş kebe ez dermana bidim wan ji bo nexweş nekebin. Ji bo ku baş bibin ne? Her bijî saet xweş jînê. Heta xweştir. Kar bikemilî lîstika xwe. Merhaba. Ehlê. Navê te çi ye? Sîda. Sîda. Çi wata navê Sîdayê? Sîda navê çiyakî ye. He, tamam. Her bijî kî navê xwe ji te kiriye? Kalkê me. Kalkê te. Sîda emrê te çiqas e? 13. 13 salî. Sîda çavê te wilo xweşik kesk li kê hatine? Lê bavê me. Ê bavê te. Sîda niha em li gundê we ne navê gundê we çi ye? Girbawî. Girbawî ne? Gundê we bi çi xweş e? Bi giya û darê wê. Bi darê wê û giyayê wê xweş e ne? Tu di gund de diçe dibistanê ne? Ji bilî dibistanê tu çi dikê? Çand û huner em dirin çand û huner û em stirin stiran em dibêjin û em govend dikin û em dirin erbanê. Her bijî yanî tu hem nav muzîkê de ye û hem jî tu govendê de ye ne? Dengê te xweş e? Ka ji min stranekê bêj yê ku çand û huner dane we. Yeka çilo. Kija. Yeke xweş gon hemû kom bi hev re dibêjin te ezber kiribe. A paqijî bêj. De yala bêj. Paqijî, paqijî, paqijî pir bedew e. Paqijî, paqijî, paqijî ji bê xwe ye. Divê her kes binase, spî wek şîr û dew e. Divê her kes binase, spî wek şîr û dew e. Paqijî pir buha ye, wek nan û av û ba ye. Paqijî pir buha ye, wek nan û av û ba ye. Qirêjî nexweşî ye, paqijî ji bê xwe ye. Qirêjî nexweşî ye, paqijî ji bê xwe ye. Her bijî, kî bi strana xweş daye we? Mamoste Rêber. Her bijîn. Hate behsa paqijiyê kirine, zarok gerek çawa li paqijiya xwe miqate bin? Divê kaxizê xwe bavêjin zibalê û derdorê paqij bihêlin. Û gundê xwe qirêj nekin, ne? Her bijî. Sîda ka hinekî ji min re ser xwarinên ku ji bo zarokan baş in, bi sûd in, bi fêde ne bêj. Zarok çênabin tiştê dikanê bixwin ji ber ku. Ew dermanê ne baş li ser in û qirêjî li ser in. Divê tiştê baş bixwin û wexta dirin medresê jî divê xwarinê xwe bi xwe re bibin. Her bijî ji te re û ava hevdu çêdibin vexwin. Na ji ber ku çûna devê hev wexta vexwin nexweşî bar çêdibin. Bi çi dikevin gelkî di zivistanê de gava dewsa devê hev vedixwin? Nexweşî dikevin. Wek şewbê dikevin, serma digirin ne? Yek bi nexweş bê ê dijî nexweş dikeve. Her bijî Sîda saet xweş. Saet xweştir. Belê zarokên xweşik zarokên delal me demek gelekî xweş bi va zarokê şêrîn re li gundê Girbawî derbas kir. Anha jî em gihiştin dawiya xeleka xwe heya xelekek di bimîn di xêr û xweşiyê de. Zaroka hem xatirê xwe zaroka bixwazin. Xatirê xwe!